Dema xweş bibînerên hêja îro dehê Adar 2024 ji rojan jî roja yekşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş hem yên li herêmê û hem jî yên li seranserê cîhanê rû dane em ê ji we re pêşkêş bikin lê weke her tim destpêkê çend sernûçeyên me. Navenda Belgekirina Sûcan ragihand ku tenê di nava hefteyekê de 16 welatî li Efrînê hatine revandin. Birîndar û şahidê êrişa dewleta Tirk ya dagirker ya li Dêrikê endamê Bîroya PDKS'ê têkildarî êrişê û wan kêliyan yekemîn car ji televîzyona me re axivî. Şanda Rêveberiya Xweser û YPJ li Îtalyayê hevdîtinên xwe didomînin û rastî eleqeya mezin tên. Starta Newroza 2024 an a li Bakurê Kurdistanê bi eşkerekirina deklarasyona li Amedê hate dayîn. Berê bînerên hêja ser nûçeyên me bûn û niha jê me berfirehya bultena xwe ya saet heftan ji we re pêşkêş bikin. Nûça me ya yekem têkildarî êrişên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê yên li ser herêmê ye ku careke din çeteyên dewleta Tirkiyê êrişên balefirgeha Minêx ya li Şehbayê kir. Di êrişa li Şehbayê de her wiha nuqteyek ya hêzên hikûmeta Şamê jî bo armanca êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê her li Herêmê li Efrîna dagirkirê jî her roj agahiyeke din a bi êş û kiryareke hovane ji nava Efrînê tê bihîstin. Ji roja Efrîn hatiye dagirkirin û heta niha ev agahî hema bêje qet kêm nebûne. Ev hovîtî bi destpêkirina sala nû re jî êdî derketibû holê. Navenda Belgekirina Sûcan diyar kir ku tenê di nava hefteya destpêkê ya meha Adarê de 16 welatî li nava Efrînê hatine revandin. Heta niha aqûbeta van kesan jî nayê zanîn. Navenda Belgekirina Sûcan derbarê sûc û kiryarên ku li Efrînê têne kirin de raporek parve kir. Navendê ragihand di hefteya yekemîn a meha Adarê de herî kêm 16 welatî hatine revandin. Di berfirehiya raporê de navê kesên hatine revandin û cihê jê hatine revandin jî hatiye parvekirin. Piraniya van kesan jî ji navçeya Raco Cindirêsê ne. Li aliyekî din jî talankirina xwezaya Efrînê dewam dike. Li gorî Ajansa Hawarê ku xwe dispêre çavkaniyên xwecihî, kesên di çarçoveya guhertina demografî li Efrînê hatine bicihkirin de 16 darên zeytûnan û pênc darên gûzan ên mezin ên welatiyê bi navê Mihyedîn Xelîl hatine birîn. Heman çavkaniyê diyar kir ku darên hatine birîn li ser riya navçeya Cindirêsê nêzî gundê Kanî Gewrikê ne. Her wiha li gundê Xelnêrê jî 12 darên zeytûnan ên welatiyê bi navê Îmad Hesen û 60 darên zeytûnan ên welatiyê bi navê Ehmed Bental ji kokê ve hatin birîn. Li gorî ajansê li gundê Qestel Miqdadê yê navçeya Şerayê jî 29 darên zeytûnan û heft darên behîvan ên welatiyê bi navê Ehmed Umer hatin birîn. Li Dêrikê di dawiya meha Sibatê de balefirên bêmirov yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê çar caran bi ser hev êrişî li ser welatiyan pêk anîbûn ku di encama vê êrişê de ji xwe sê endamê hêzên asayîşa Sotoro şehîd û her wiha heşt kes birîndar bûbûn. Yek ji birîndaran jî endamê bîroya PDKS Luqman Osman bû ku Luqman Osman jî Lewend Osman bû. Lewend Osman jî yek ji welatiyên ku herî zêde birîna wê di êrişê de giran bû û tevî ku Lewend endamê bîroya PDKS'ê lê heta niha jî têkildarî endamê bîroyê ji aliyê PDKS'ê ve daxuyaniyek li ser rewşa jiyana Lewend nehatibû dayîn piştî ku Lewend ji tedawiyê hat vê carê nûçegihana me Ciwana Cuma yekser berê xwe da li gel Lewend û têkildarê hem rewşa wî û hem jî wan kêliyên agahiyên berfireh yên li ser wê yekê vedibêje. Em zêde dirêj nekin ji ber ku nûçegihana me Ciwana Cuma û hevalê me kamerevan Loren Çolo bi agahiyên hîn berfirehtir ji Lewend wergirtine û em jî bi we re parve dikin. Lewend Osman endamê Buroya Partiya Demokratê Kurdistan Sûriyê PDKS'ê ye. Ew şahid û birîndarê bûyera bombebarana 28 Sibatê ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve li ser bajarê Dêrikê bû. Erebeya ku birîndar radikirin nexweşxaneyên bajarê Dêrikê jî ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve bi balafirên bê mirov ve hate armancgirtin û. Ku di wê bûyerê de çar erebe bûn armanc û yek ji wan jî ya Lewend Osman e ku birîndar vediguhestin nexweşxaneyê û bû armanc. Wa ji Dêrikê tên, ez mam sekinî. Dîtina min dîtî gur mêne hat. Mana bi îtîbar nezle ya mo dibînê. Dî wilo heta min firên da sekinî tirimbêl min dît Hondayek Ji cihê tevcîrê ji xulê 200 metrî kete nav felahetê de û trombêl hebûn hinek. Bes min dît ew çû nav felahetê û sê xort jê peya bûn. Xortek ser min de hat got xalo min bigihîne meşfê. Ez ez ricakî ji te dikim tu min bigihînê meşfê. Min rabû cih de bazîm trombêla xwe pê xist min fitiland. Lehza min fitilandî ew nîzîkî trombêlê bû. Kota trombêlê de Xwedê me ajot. Me ajot mesafeta 50 metrekî 100 metrekî got xalo teyara li baniya haş xwe hebe û û sir'et bajûna. Min got xalo wela trombêla min ma etil tê de heye lê ez û hezê xwe. Çûm gihama qewsê Dêrikê mesafeta tu bikê nekê sed kîlo ez sedî dimeşim sed û duha dimeşim hesef. Ez gihama qewsê Dêrikê. Piştî ez gihama qewsê Dêrikê tirevîla min careke dî tefa. Min rabû xwe da ber amûdê qews. Piştî min xwe da ber amûdê qews sewanî deqena ez nemazanim. Dîtina min dîtî Xurmênî hat. Lewend çavê wî yê rastê derketiye, yê çepê û canê wî bi giştî jî bûye şûna parçeyên balafirê. Birînê min çavê min de bû. Hinek şezaya ma şezaya di ba da de hebûn. Bes ne xeter bûn. Nezif ma nezif heye, ne ew nezifa dijwar e jî. Dagirkeriya Tirkiyê bê serûber herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî dike armanc û ferqiyê nake nava partî û pêkhateyan de. Mewqif siyasî ke mewqif siyasî ye vane ji bêhtir ke hizbê me tê xwestin û hereka kurdî bi şikil am tê xwestin wekî va va xiroqatê têne Li erdê têne armanckirin û tedayî li milet dibe û yanî em bêjin nebêjin navî dijmin e. Di encama bûyera 28 Sibatê de sê endamên hêzên Sotoro şehîd bûn û heşt di nav de şeş sivîl birîndar bûn. Dagirkeriya Tirkiyê hovîtiya xwe li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî her diçe zêdetir dike. Belê her ji bo ev rastiya êrişên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirkiyê werin dîtin jî şandeyeke Rêveberiya Xweser û YPJ li welatên Rojavyan ku li nava Ewropa û taybet di nava demên dawiyê de li Îtalyayê danûstandinên xwe dide meşandin. Piştî ev danûstandinên li gel parlamenter, senato her wiha şaredarî û Endamên sekreterên partiyan jî vê carê li gel dostên Kurdan şande Rêveberiya Xweser civiya. Di nîqaşên ku şande yên ku li bajarên cuda yên Îtalyayê pêk anîn de yek ji êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê li ser herêmê bigirin heta metirsiya çeteyên DAIŞ û her wiha di aliyê rêvebirina xweser şêwazê rêvebirina xweseriya demokratîk ya herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî bi awayekî berfireh Bi beşdarên ku semînerê de amade bûn re hate vegotin. Delegasyona Rojava li Îtalyayê bi eleqeyeke mezin hate pêşwazîkirin. Nûnerên Rêveberiya Xweser û Berdevka YPJ'ê Rûksen Mihemed danûstandinên xwe yên li Îtalyayê dewam dikin. Çalakiya destpêkê ya şandeyê di şeşê Adarê de bi dirûşma Em Rojava biparêzin li Romayê pêk hat. Tekoşîna ku li hember DAIŞ'ê helbet ji Kobanê dest pê kir. RT Kurdistan, Buroya Enformasyonê ya Kurdistanê û Dînamo Pressê çalakî bi rêxistin kirin û nûnerên Rojava qala deh salên şoreşê kirin. Ser Rojava, ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê hebû. Yek ji bandorê. Ebdulkerîm Omer bi navê Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê axivî û behsa pêvajoya nivîsandina peymana civakî ya Kanûna 2023 hate ragihandin kir. Omer diyar kir peymana civakî bi îradeya hemû bawerî, gel û beşên civakê hate amadekirin û got, Mînaka vê yekê nîne. Omer anî ziman ku welatên rojavayî bi Tirkiyê re li ser destketên gelê herêmê bazaran dimeşînin. Yek ji bandorê şerê Rûsya û ew krîza Rûsya û Ukrayna. Pêwistiyê Swêd û Finlanda ku derbasî NATO bibin. Ji bo wînakî jî hevpeymanek hemze kirin dewleta Tirk re ser hesabê gelê me bû. Cara yekem DAIŞ hat şikandin, ew jî bi hêza jin bû. Berdevka YPJ'ê Rûksen Mihemed jî bal kişande ser tecrîdkirina Rêber Abdullah Ocalan ku weke mîmarê şoreşa jinê pênase kir. Tecrîda li ser Rêbertî pêwîst dike ku em hemû bi hev re, kesê ku fikra Rêbertî nas kiriye bi taybet jin, pêwîst e em bi hev re tekoşîneke hevpar bimeşînin ku em vê tecrîdê ji holê rabikin, azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan misoger bikin. Rûksen anî ziman, di mijara DAIŞ'ê de xemsariyek ji aliyê welatên cîhanê ve heye. Lê civaka navdewletî çav piştî 2019 dibêje ku DAIŞ ji holê rabûye, xeteriya DAIŞ'ê nîne, lê tiştê ku xuya dike ser erdê, DAIŞ hîn aktîv e, DAIŞ hîn xeteriyê wê heye, hîn wek em bêjin bombeyekê bendê teqînê ye. A distanza di nove anni dalla loro amministrazione, nessun vero. Endamên şandeyê heftê Adarê jî li Torînoyê beşdarî çalakiya Arsî Torîno bûn ku aktîvîstên Fridays for Future pêşengî jê re kirin. Di çalakiyê de ku piraniya beşdaran ciwan bûn, tevî endamên şandeyê alîkarê Serokê Koma Tifaqa Çep a Kesk Marco Grimaldi axivî. Grimaldi nerazîbûn nîşanî hikûmeta Îtalyayê û dewletên Ewropî da ku rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê ya ku li dijî DAIŞ'ê têkoşiya bi tenê hiştin. Grimaldi polîtîkayên dewleta Tirk yên ser dagirkerî û tecrîdê rexne kir û got, ev yek bandorê li sîstema Rojava dike. Berdevka YPJ'ê Rûksen Mihemed jî bal kişande ser êrişên dewleta Tirk û got, her dewleta ku çekê difiroşe Tirkiyeyê hevparê van êrişan e. Serokê Rêxistina Sivîl ya Katalonya Siemens David Minoves têkildarî tecrîda li ser Rêber Apo axivî û got, Rêber Abdullah Ocalan rêbereke gerdûnî ye, azadiya Rêber Apo ji bo aştiyeke demokratîk û mayîndeya li herêmê pêk were girîng e. Ev 36 meh in Rêber Apo di bin tecrîdeke giran de ye û bi ti avayî agahî jê nayê girtin. Li seranserê cîhanê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bang tê kirin ji ber ku ne tenê Kurd gelek civakên din jî azadiya xwe di şexsê Rêber Apo de dibînin. Têkildarî tecrîda li ser Rêber Apo, Serokê Rêxistina Sivîl a Katalonyayê Siemenê David Minoves axivî. David Minoves destnîşan kir ku azadiya Rêber Apo ji bo aştiyekî demokratîk û mayînde ya li herêmê pêk were girîng e û got, Abdullah Ocalan ne tenê rêberê gelê Kurd e, di heman demê de di qada navnetewî de jî mîna rêberek gerdûnî tê dîtin. Dewleta Tirk û hêzên Rojavayî ev 25 sal in mafên Abdullah Ocalan binpê dikin. Astengkirina hevdîtina Ocalan ya li gel malbatê û parêzerên wî û berdewamkirina tecrîda mutlaq binpêkirina hiqûqê ye, her wiha mafê mirovan ya gerdûnî tune hesibandin e. Mînoves diyar kir ku ramanên Rêber Apo dikare çand û civakên cuda di bin sîwana demokrasiyê de bîne cem hev û got, Konfederalîzma demokratîk ew sîstem e ku derfetê dide mirovahiyê ku li cewherê xwe vegere bi rengekî wekhev bijî. Mînak li Bakur Rojhilatê Sûriyê û Rojava Kurdan ev bi dest xistine. Li van herêman hûn dikarin bibînin ku tecrûbeya konfederalîzma demokratîk bi rengekî bê qusur dixebite. Ramanên Ocalan ên ji bo jiyana bi hev re ya aştiyane û wekhev û azad ya herî rasteqîn û pêkan e. Yekîtiya Rojnamevanên Jin YRJ li bajarê Qamişlo komxebatek li ser rola jin ên rojnamevanên jin di guhertina hişmendiya civakê de li dar xistin bi dehan rojnamevan tevlî vê komxebatê bûn û bal kişand li ser sazûmaniya rojnamegerên jin li herêmê û çawaniya cihgirtina nava pergala hevpeymana civakî de di vê derbarê de nûçegana me Raperên Elî û hevala me qemerevan Gulê Hacî ji komxebatê radigihînin. Piştî gelek kar û xebatên bênavber jinên rojnamevan dikarîbû rêxistina xwe berfereh bikin. Her bîrdoziyekê li gorî xwe ragihandin pênaseyekî kiriye û rolekî daye ragihandinê. Wekî jin jî em bi ji van meyzekirinan hemûyan serbixwe, bi ramanên jin, bi fikrên jin em dixwazin ragihandinê hem pênase bikin, hem em çi mîsyon didin ragihandinê em li ser wiya rawestin. Jin di qada Rojavayê Kurdistanê de bi taybetî. Di diyarkirina polîtîkaya weşanê de ji ber em dizanin ku di ragihandinê de. Piştî hevpeymanê heme zaten tê nîqaşkirin di vê derbarê de ne tenê ji bo ragihandinê. Piştî rûniştina vê em dikarin gavên hîn baştir yan jî ji bo xebatê yan jî bi rûniştinên rojnamevanên din re jî ne tenê li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî li ser asta welatê din hem Rojhilata Navîn, welatên derve. Yekîtiya Ragihandina Jin, YRJ, îro li bajarê Qamişlo li baxçeyê xwendinê komxebatekê organîze dike. Ev komxebat bi amadebûna bi dehan rojnamevanên jin li ser asta herêmên Bakur Rojhilatî Sûrî tê birêvebirin. Heta vê kêliyê komxebat li ser du beşan tê birêvebirin. Di beşê yekemîn de nîqaşên têkildarî sazûmanî û sîstema rêxistinî ya Yekîtiya Ragihandina Jin hate nîqaşkirin û pê ve girêdayî jî rola rojnamegerên jin di guhertina civakê de heta çi radeyê bû hate nîqaşkirin. Li gel min mîvanek heye, rojnamevan Nalîn Dicle. Nîqaşa ku îro têye kirin di vê komxebatê de dê encamekî bi çi bixwe re wîne û bi çi armancê ev komxebatê li dar xistin? Yani di esas de me xwest di çerçoveya plansaziya heştê Adarê de weke rojnamevan em jî plansaziyekê çêbikin. Me xwest di komxebatekî wiha de yek weke beşê yekem em bikaribin pergala xwe ya re jî ku ji 2014 heta niha hatiye birêxistinkirin, hatiye sazûmankirin, em wê bi rojnamevana re hem asta ku hatiye binirxînin, dîsa kîjan xebat hatine meşandin, di kîjan astê de ye û milên ku lazim e werin temamkirin çi ne. Me hinek xwest em yek jî li ser vê rawestin wekî beşekî. Beşê dinê de jî bi taybetî rola ragihandinê di di guhertina hişmendiya civakê de çi ye, di guhertina civakê de, di perwerdekirina civakê de rolê ragihandinê çi ye. Hinekî di pêvajoya şoreşê de gav bi gav çawa ragihandin pêş ket, guhertinên ku dane çêkirin û milên ku lazim e werin temamkirin, hedefê me yê sereke hem wekî YRJ li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê, li ser asta giştî Rojhilata Navîn bikaribin peywendiyên Dezgahên ragihandinê jî bi hev re xurt bikin. Gelek rojnamevan hatin bi nêrînên xwe, bi pirsên xwe ev xebat zengîn kirin. Em spasê we jî dikin. 344 rojnamevanên jin niha vê gavê di bin sîwana YRJ'ê de xebatên xwe dimeşînin. Li hemwextî wê jî Jin TV, Star FM û Jinha jî weke dezgehên çapemeniya jin bi awayekî serbixwe û xweser li herêmê xebatê dimeşînin. Hêjayê bibîrxistinê ye di 2020. Heft sal di ser damezrandina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Minbicê re derbas bû. Bi vê boneyê şahiyek li bajarê Minbicê hate lidarxistin. Di şahiyê de bal hat kişandina li ser fedekariya şehîdan û wiha hate gotin, Bi saya fedekariya şehîdan û sekna gel Rêveberiya Xweser li Minbicê hate damezrandin. Bi boneya salvegera heftan ya damezrandina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Minbicê şahiyek hate lidarxistin. Şahî li hola Meclisa Gelan a Minbicê bi beşdariya endamên Rêveberiya Xweser a Minbicê, Meclisa Kombûna Jinan a Zenûbiya, rêxistinên civaka sivîl, partiyên siyasî, rûspî û hêzên ewlekariyê pêk hat. بعد سبعة أعوام من العمل والجهود الكبيرة فلا بد أن نضع مصالح جميع الأطراف الاجتماعية. Di şahiyê de Hevserokê Meclisa Gelan a Demokratîk ya Kantona Minbicê Mihemed Elî El Ebo bal kişande ser destpêka damezrandina rêveberiyê û wiha got, Ji bo damezrandina rêveberiya xweser li Minbicê gelek zehmetî li pêşiya me hebûn. Lê bi saya fedekariyên şehîdan, vîn û baweriya pêkhateyên Minbicê ya bi me, kevirê bingehîn yê bajêr hate danîn. فلا بد أن نضع مصالح جميع الأطراف الاجتماعية المتعايشة في عين الاعتبار. Ji fermandarên Meclisa Leşkerî ya Minbicê Xelîl Qehreman jî diyar kir ew ê her dem li rex rêveberiya xweser bin û ev tişt anî ziman. Ji ber ku dengê gelê me ye em ê heta kêliya dawî ji jiyana xwe li rex rêveberiya xwe bin. Hevserokê Meclisa Gel a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Hisên Osman jî anî ziman, israr û vîna azad a gelê herêmê rêya biserxistina vê modela demokratîk e. Piştî axaftinan bernameyên hunerî hatin pêşkêşkirin. Koordînasyona Civaka Êzidî ya li Ewropa, KCE Ewropayê bi daxuyaniyekê êrişên dawî ya li ser Şengalê şermezar kir û got, Dewleta Tirk ya dagirker bi hevkariya PDK'ê di nava bêdengiya hikûmeta Iraqê de dixwaze cunusayda bi destê çeteyên DAIŞ ya sê tabaxa 2014an da destpêkirin û nîvçûmayê temam bike, KCE Ewropayê bang li hemû gelên li çar beşên Kurdistanê kir ku civaka Êzidî di berxwedaniya xwe ya bi rome de bi tenê nehêlin. Êrîşên dewleta Tirk a qirker li dijî Şengalê didome. Herî talê jî heştê Adarê dagirkeriyê êrîşê Xanasorê kir û di encamê de şervanekî YBŞ'ê Mecdel Hesen Xelef şehîd bû. Têkildarê êrîşên dagirkeriyê li ser Şengalê, Koordînasyona Civaka Êzidî ya li Ewropayê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de Koordînasyona Civaka Êzidî ya Ewropayê anî ziman ku xelkên Şengalê piştî fermanê xwe ji nû ve ji hemû aliyan ve ava kir. Koordînasyona Civaka Êzidî ya Ewropayê da zanîn ku dewleta Tirk dixwaze bi destê pdk û di nav bêdengiya Iraqê de jenosîda Şengalê bibe serî û armanca êrîşan wiha rêz kir. Jenosîda bi destê DAIŞ'ê sê tebaxa 2014 an de da destpêkirin û nîvço ma temam bike. Şengala bi hîmên neteweya demokratîk, xweseriya demokratîk tê avakirin rawestîne. Destkeftiyên civaka Êzidî yên siyasî, civakî, aborî têk bibe. Bi van êrîşan Şengalê ku roj bi roj ji Rojhilata Navîn re dibe mînak vê hêviyê bişkîne. Hêz û hişmendiya radestîkar û xayîn a PDK'ê li pêşberê hemû êrometiya wê jî wê dîsa li Êzîdxan serwer bike. Koordînasyona Civaka Êzidî ya Ewropayê di daxuyaniyê de êrîşa heştê Adarê ya li dijî gundê Rêzka ya Şengalê pêk hat şermezar kir ev nirxandin kir. Jinên Şengalê bi rengekî dewlemend û berxwedêr heştê Adarê pêşwazî kirin, tam di vê rojê de ev êrîş pêk hat. Armanca vê êrîşê li ser hêzên parastina Şengalê ew e ku jinên Şengalê ji vê doza wan a rewa dûr bixin. Koordînasyona Civaka Êzidî ya Ewropayê di dawiyê de bang li Koalîsyona Navneteweyî kir ku van êrîşan weke êrîşên DAIŞ'ê bibînin ku peymanên navneteweyî xwedî li parastina Êzidxan bibin û got, Divê gelê her alî Kurdistanê van êrîşan weke êrîşên li dijî xwe bibînin, helwestekî yekîtî û neteweyî bidin nîşandan. HPG jî li ser çalakiyên gerîla û êrîşên dagirkeriya dewleta Tirkiyê daxuyaniyek parve kir. HPG diyar ku gerîlayên azadiyê bi çalakiyên xwe derbên giran li dagirkeran didin. Her wiha HPG êrîşa dewleta Tirk ya dagirker ya li Şêra Dizê bi bîr xist û diyar kir ku wê ev êrîş bê bersiv nemîne. Navenda Ragihandin Çapemenî ya HPG'ê li ser çalakiyên gerîla û êrişên dagirkeriya dewleta Tirk daxuyaniyek da. HPG da zanîn heftê Adarê li herêma Xakurkê û nehê Adarê jî li herêma Zapê hêzên wan li dagirkeran xistin. Têkildarî encamên çalakiyan agahiyên zelal nehatin bidestxistin. Derbarê êrişên artêşa dewleta Tirk a dagirker jî ev agahî hatin parvekirin. Heştê Adarê çeperê me yên şer ên gerîla bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombebarankirin. Ji heft heta nehê Adarê herêma Metîna, Zap û Xakurkê bi giştî 19 caran bi balafirên şer hatin bombebarankirin. HPG êrişa dewleta Tirk a dagirker ya li Şeladizê bi bîr xist û diyar kir ku wê ev êrişa bê bersiv nemîne. Heştê Adarê di êrişa hewayî artêşa Tirk a dagirker de Seîd Mibarek û Aras Ferec şehîd û kurê Seîd Mibarek Salih Mibarek jî birîndar bûbûn. HPG sersaxî ji malbatên şehîdan re xwest û wiha got. Dewleta Tirk a dagirker ku dijminê sondxwarî yê Kurdan e bi zanabûn êrişê gelê herêmê dike, sivîlan dikuje û bi vî rengî sûcê şer dike. Hesabê wê yekê dike bi vî rengî gelê Kurd ê welatparêz bitirsîne û bitepisîne. Artêşa Tirk a dagirker a li hemberî gerîla nikare şer bike, bi rengekî namerdî ji hewayî bombeyan li mirovên sivîl dibarîne. HPG di dawî de diyar kir divê gelê Kurdistanê yê welatparêz bizanibe ev nemerdiya dewleta Tirk wê jê re nemîne. Xelkê bajarê Hesekê ji bo gerîlayê HPG'ê yê Şehîd Şaho Delaho merasîmeke xiyabî li dar xist. Şehîd Şaho li herêma Zapê ya Herêmên Parastinên Medyayê 14 Tîrmeha 2017 di êrişeke dewleta Tirk ya dagirker li ser Başûrê Kurdistanê de şehîd bûbû. Meclisa Malbatên Şehîdan ya bajarê Hesekê ji bo Şehîd Şaho Delaho merasîmeke xiyabî li dar xist. Endamê Rêveberiya Meclisa Malbatên Şehîdan a Hesekê Zozan Hesekê sersaxî da malbata Şehîd Şaho. Ji fermandarên Meclisa Leşkeriya Hesekê Dêrsim Hesekê jî axivî û got, Şehîd Şaho li Dirbêsiyê, Serêkaniyê û sinorên Iraqê li dijî DAIŞ'ê têkoşiya. Ev têkoşîna xwe li çiyayên Kurdistanê jî heta şehadeta xwe domand. Piştre wesîqeya şehadetê hate xwendin û radestî malbatê hate kirin. Ji bo bîranîna Şehîd Yusra Derwêş û Leyman Şawîş xwendekarên dibistana Şehîd Ebdulrezaq Îbrahîm a li Amûdê pêşengehek ya karê dest. Pêşengeh îro bi şahiyekê hate vekirin, tê de alavên folklorî û karê ku bi destin xwendekaran hatiye çêkirin hatin dayîn, ev pêşengeh wê hefteyekê dewam bike. Bi keda zarokan pêşengeheke karê destan hatiye amadekirin. Bi boneya heştê Adarê Roja Cîhanî ya Jinan û bîranîna Şehîd Yusra Derwêş û Leyman Şiwêş, xwendekarên Dibistana Seretayî ya Şehîd Ebdulrezaq Îbrahîm a li Amûdê pêşengeheke karê destan vekir. Pêşengeh îro saet 10 bi şahiyekî û ji aliyê dayika şehîd Yusra Derwêş ve hate vekirin. Mamoste û xwendekarên dibistanê ji bo keda her du şehîdên jin ev pêşengeh li dar xistin. Bi rihê heştê Azarê em pêşengeha ku li dibistana Ebdurezaq hatiye amadekirin em pîroz dikin li hemû şagirtê dibistanê, li hemû mamosta, li hemû jinên qehreman, jinên ku canê xwe di vê şoreşê de pîrozî axa Kurd û Kurdistanê kirin. Ji xwe şehîdbûna her qehremanekê yan jî her qehremanekî bi me pir giran tê. Lê dema ku em Em keda wanî pîroz dibînin, bi rastî em jî kêfxweş dibin. Vê pêşengeha pîroz li hemû jinên cîhanê pîroz dikin û li hemû mamosta û li hemû zarokên pêşerojê û em soz didin ku ta dawî em ê dû şopa van lehengan venagerin. Di pêşengehê de beşên folklor û çanda Kurdan û karê destan bi ax, hesin, text, kertûn û kaxetan hatibûn çêkirin hebûn. Di beşekî din ê pêşengehê de destar, sêl, xalî û balîfeyên rîs û ta ku bi destê dayikan hatine çêkirin hatibûn danîn. Ji bo zarok çanda ku bi salan e dayikê tê de ked daye û parastiye nas bikin, pêşengehên wiha tên lidarxistin. Pêşengeh me çêkiriye got ji bo şehîdî Yisra ev risim û ev tiştê wan ev ax û kevir û tiştê wilo çêdibin. Me pêşengeheke çê kir. Ev bûye ku heftiyek em di vê pêşengehê de dijixolin. Pêşengehê me weke tiştên ji axê û ji avê û ji ta û van tiştan e. Zarokan wek wêneyên zarokan gişa çê kir. Di her malekê de hîna folklora kurdî ku bi gelek rê û rêbazan berdewam kiriye hene. Lewma di rojên taybet de van alav û amûrên folklor tînin gel hev da ku bidin nasîn û bidomînin. Em dixwazin gel çanda xwe ji bîranekê bîne ser ziman û yê biparêzîne. Xaseten çê bi taybet Zarokê me nî pêşerojê gelek hîn nizanin yanî çand û folklora kurdî çawa yê. Me di riya ev tiştnê berê dapîr û bapîrê me bi kar anîne û li cem me hebûn jî bi rastî bi alîkariya mamosta xwendekara me anîn, me li vê pêşangeha xwe danîn, me got bera bêhtir bê xuyanî kirin. Li dibistana Şehîd Ebdulrezaq Îbrahîm 500 xwendekarên seretayî û 30 mamoste hene. Bi keda wan pêşengeha ku demeke dirêj e amadekariya wê tê kirin wê heftiyekê bidome. Çalakiya greva birçîbûnê yên ku girtiyên siyasî li girtîgehên dewleta Tirk a dagirker dane destpêkirin di roja 105an de ye. Her wiha çalakiyên Nobeta Edaletê jî bi biryardariyekê xurt dewam dike. Çalakvanan îro careke din banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo kirin û gotin, Pirsgirêka Kurd, pirsgirêka gelan e û ji bo çareseriya wê jî divê tecrîd bi dawî bibe. Çalakiya greva birçîbûnê ku girtiyên siyasî li girtîgehên dewleta Tirk a dagirker dane destpêkirin, di roja 105an de ye. Dîlgirtiyên azadiyê ku bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareserkirina pirsgirêka Kurd dest bi çalakiyê kirine, di daxwazên xwe de bi israr in. Her wiha hemwextî vê çalakiyê Nobeta Edaletê jî bi biryardariyekî mezin didome. Çalakiya li Wanê îro di roja 94an de ye. Xizmên girtiyan carek din diyar kirin heta ku Rêber Apo azad nebe, pirsgirêka Kurd çareser nebe wê têkoşînê xwe bidomînin. Li paytexta Kurdistanê Amedê jî di roja 97an ya çalakiyê de banga bilindkirina têkoşînê hate kirin. Hevseroka Giştî ya Konfederasyona Sendîkayên Kedkarên Cemaweriyê Ayfer Koçak, endam û rêveberên Şaxa Keskê ya Amedê serdana çalakvanan kirin. Ji çalakvanan Meryem Soylu di çalakiyê de axivî û diyar kir ku pirsgirêka Kurd pirsgirêka gelan e. Ayfer Koçak jî di axaftina xwe de bal kişand ser tecrîda li ser Rêber Apo û got, Tecrîd weke pêvajoyeke bandorê li jiyana me dike tê domandin. Her çend ku li girtigehan di meriyetê de be jî niha bandorekî mezin li ser kedkaran jî dike. Her wiha li Elihê jî gelek kesan serdana çalakiyê kirin û piştgiriya xwe ya bi çalakiyê re ragihandin. Belê bînerên hêja em di meha Adarê de ne û destpêka meha Adarê êdî her kes li benda roja Newrozê 21 Adarê ye. Her bi hatina nêzbûna Newrozê re jî êdî atmosfer, coşa germbûnekê li nava Kurdan û welatên ku vê rojê pîroz dikin her belav bûye. Têkildarê vê yekê jî Newroza 2024 an bi deklarasyoneke ku li bajarê Amed yê Bakurê Kurdistanê hatiye parvekirin bi raya giştî re hate eşkerekirin. Hate gotin wê di Newroza sala 2024 an de peyamên sereke wê yek ji bo şikandina tecrîda li Îmraliyê û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo li kêlaka vê Yekîtiya Netewî ya di nava gelê Kurd de be hate diyarkirin. Wê starta Newrozê Pazdehê Adarê li bajarê Dep yê warê Mazlûm Duxan were destpêkirin û fînala wê jî wê weke her sal li bajarê Amed yê Bakurê Kurdistanê bi dawî bibe. Rabe dema azadî û serkeftinê ye. Bi vê duruşmê deklarasyona Newroza 2024 an ku wê li 57 navendan bê pîrozkirin li Amedê hat eşkerekirin. Deklarasyon bi tevlêbûna Kongreya Civaka Demokratîk, Tevgera Jinên Azad, Partiya Herêmên Demokratîk û Partiya Wekhevî û Demokrasî ya Gelan hate ragihandin. Di serî de hate diyarkirin Newroza ku tê wateya zayîn û jiyaneke nû, di heman demê de tê wateya têkoşîna gerdûnî ya li hemberî feraseta dewleta faşîst. Bi vê bîr û baweriyê hate gotin, gelê Kurd wê Newroza îsal veguherine agirê pêngava ji Abdullah Ocalan re azadiya fîzîkî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî. Hate destnîşankirin azadiya Rêber Apo azadiya hemû Kurdan e û ev tişt hate ziman. Rêzdar Abdullah Ocalan di bin pergala îşkenceya Îmraliya 25 salan de di her hevdîtinê de riya aştiyekî bi rûmet nîşan daye. Lê bi agahînestandina mutlaq re di bin tecrîdekî giran de tê girtin. Ji ber vê sedemê wê qadên Newrozê bibin qadên ku wê tecrîd were parçekirin, azadiya fizîkî ya rêzdar were pêkanîn. Her wiha hate diyarkirin Newroz bi qasî ku berxwedan û azadî ye, yekîtî û yekbûn e jî û ev bang hate kirin. Di nav şertên şerê cîhanî yê sêyemîn de ku Rojhilata Navîn û dinya ji nû ve tê dîzaynkirin, berpirsyariya me hemûyan e em yekîtiyê pêk bînin û li hemberî xiyanet û hevkariya bi neyaran helwestê nîşan bidin. Di dawiya deklarasyonê de hate eşkerekirin wê agirê destpêkê 15 Adarê li warê Mazlûm Dogan, navçeya Dep ya Xarpêtê were vêxistin û 21 Adarê jî ew ê tekoşina azadiyê li Amedê tacîdar bikin. Her tevî Newroz û agir û coşa Newrozê jî li nava Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê jî xebatên hilbijartinê, hilbijartinên şaredariyan her ku diçe hîna atmosfera wê germtir dibe. Di vê çarçoveyê de hevserokên Dem Partiyê hem Tulay Hatimoğulları li Rihayê bû her wiha Tuncer Bakirhan jî li Sêrtê li gundên Sêrtê rasterast bi gel re têne pêşberî hevdu diyalog dikin, danûstandinan dikin. Di van danûstandinên xwe de Tuncer Bakirhan bal kişand li ser girîngiya hilbijartinên şaredariyan yên li nava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û got, Ev hilbijartin ne tenê ji bo Bakurê Kurdistanê, eger ku di hilbijartinan de. em wenda bikin wê li Rojavayê Kurdistanê jî destkeftiyên heyî werin wendakirin. Her wiha wê li bajarê Duhok û bajarê Silêmanî yên Başûrê Kurdistanê jî careke din Kurd bêne kuştin. Di çarçoveya xebatên hilbijartinên şaredariyan de Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan bê navber bi gel re dicive. Îro yek ji navnîşana hevdîtinan gundê Şêxûlî yê navçeya Sêwêregê ya Rihayê bû. Hevseroka Giştî ya dem Partî Tulay Hatimoglari û şandeya pê re tevlî hevdîtina bi gel re bûn. Namzetên hevşaredariyê yên bajarê mezin ya Rihayê û Sêwregê jî di nav de girseyeke qelebalix şande pêşwazî kirin. Tulay Hatimoglari di hevdîtinê de axivî û bertek nîşanî girtina 17 endamên partiyê da. Tulay bal kişande ser mîtînga şefê rejima faşîst Tayyîp Erdogan ya ku duh li Rihayê li dar xistibû û wiha got, Erdogan gotiye em ê siyaseta xizmetê bikin. Ez ji we dipirsim, gelo heta niha ji bo Rihayê çi xizmet kirine? Xelkê Rihayê îro bi birçîbûn û xizaniyê re rû bi rû ye. Ciwanên me ji ber bêkariyê dikevin rêyên koçberiyê. Li dijî vê krîza aborî Tulay Hatimoglari got, Em ê Rihayê û Sêwregê jî bi dest bixin. Bi vê yekê re wê tevahiya gelên Rihayê bi hev re fêkiyên dara dem Partiyê kom bikin. Hemwextê vê Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî li navçeya Xana Hewêlê ya Sêrtê tevlî vekirina buroya hilbijartinê bû. Tuncer Bakirhan diyar kir ev hilbijartin ne tenê yên şaredariyan e û ev tişt anî ziman. Eger em vê hilbijartinê winda bikin, em ê Rojava winda bikin. Wê welatparêz li Duhok û Silêmaniyê bên kuştin. Eger em bi ser bikevin, wê Kurdên tune tên hesibandin bi ser bikevin. Bakirhan û şandeya pê re paşê serdana gora Weysel Qeranî kirin. Piştî serdanan şandeya dem Partî derbasî navçeya Hîzanê ya Bitlîsê bû. Çend rojên din wê krîza Sûriyeyê derbasî sala xwe ya çardehan bibe. Li ser vê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres got, divê çareseriya krîza Sûriyeyê li gorî biryara 2254 an bibe, çeteyên DAIŞ'ê jî ji serê salê ve li Çolistana Sûriyeyê 195 kes kuştine. Pênc roj mane ku şoreşa Sûrî ya 2011 dest pê kirî, sala xwe ya sêzdan biqedîne. Di nava van salên bi şer de bi sedhezaran hatin kuştin, birîndar bûn, bi milyonan jî koçber û penaber bûn. Lê heta niha asoyên çareserkirina vê aloziyê ya ji bo demeke nêz xuya nake. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres bi nêzîkbûna salvegera çardan a şoreşê re daxuyaniyek da û got, Divê hêviyên rawa yên gelê Sûriyê bên pêkanîn. Biriya wê, serdestî, yekîtî û serxwebûna Sûriyê li gorî biryara Neteweyên Yekbûyî ya bi hejmara 2254 an bê bidestxistin. Şert û mercên baş ji bo vegera dilxwazî ya penaberan bê peydakirin. Guterres destnîşan kir ku divê çareseriya siyasî sivîlan biparêze, stratejiyekê ji bo têkoşîna li dijî terorê li gorî qanûnên navneteweyî û mafên mirovan bê danîn û bi lez xebatên ewlekirina jiyanê li Sûriyê bên fînansekirin. Guterres di dawiyê de wiha got, Girtin, windakirin û îşkence berdewam in û li pêşiya aşîtiya daîmî ya Sûriyê kelem in. Divê her kes berpirsiyariya xwe bîne cih, mijara revîna ji hesabpirsînê bi dawî bibe. Dem hatiye ku aliyên sereke yên navneteweyî tev bigerin û pêwîstiyên Sûriyiyan bînin cih. Li herêma Qaşo Bêçek qet dengê şer lê nesekiniye. Çavdêriya Sûrî balafirên bêmirov ên hikûmeta Şamê çar caran li pey hev li dijî herêmên di bin kontrola çeteyên Heyet Tehrîr El Şam de êrîş pêk anîn. Di encamê de gelek kuştî û birîndar hene. Vê sibê jî leşkerekî hikûmeta Şamê di encama topbarana çeteyan li derdora Laziqiyê de hate kuştin. Çeteyên DAIŞ'ê. bi sala nû re êrîşên xwe yên li nava xaka Sûrî zêdetir kir. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê bîlançoya sûcên çeteyên DAIŞ'ê ji serê salê ve eşkere kir. Li gorî wê, ji destpêka salê ve çeteyên DAIŞ'ê hefteyê êrîş bi rêbazên kemîn, teqîn û armanckirina erebeyan li herêmên cuda yên çolistana Sûriyê pêk anîn. Di encamê de ji aliyan 195 kes kuştine, ji wan 32 welatî, 141 endamên hêzên hikûmeta Şamê û komên alîgirên wê û 22 çeteyên DAIŞ'ê ne. Belê her li Idlib û Helebê jî li dijî siyasetên Heyet Tehrîr Şam xwepêşandan dewam dikin. Çalakvanên Helebê ji bo tevlî xwepêşandanên li Idlibê bibin bi rê ketin li ser rêya Heleb Idlibê çeteyan rê li wan girtin. Li herêmên di bin kontrola çeteyên dewleta Tirk ya dagirker de ye gel û çeteyên Heyet Tehrîr El Şam hatine pêşberî hev. Îro piraniya wan jin gelek kes ji Helebê bo tevlî xwepêşandanên li Idlibê bibin bi rê ketin. Çeteyan li ser benda kontrolê ya Heleb-Idlibê rê li ber xwepêşandêran girtin û nehiştin xwepêşandêrên Helebê bigihêjin Idlibê. Xwepêşandêran li wir banga hilweşîna desthilata Ebo Mihemed El Colanî kirin. Her wiha xwestin girtî werin berdan û kesên li zindanan îşkence li girtiyan kirî jî bêne darizandin. Di nava demên dawiyê de çeteyên Heyet Tehrîr El Şam li herêmên di bin kontrola xwe de zextên li ser welatiyan zêde kiriye û gelek kes girtin. Vê yekê li van herêman rê li ber xwepêşandanan vekir. Di serî de jin, kesên dadikevin qadan daxwaza berdana girtiyan dikin. Balkêşe piştî vê yekê yek ji muxalîfên çeteyan ê bi navê Ebo Maria El Xettanî serbest hatibû berdan. Belê em bi rewşa li nava Xezayê dewam bikin ji ber ku li nava Xezayê jî şer bi dawî nabe tevî ku meha Remezanê jî hat lê agirbesta ku dihate plankirin dihate xwestin pêk nehat. Herî dawiya hate ragihandin ku di encama ji şerê ku roja destpêkê di navbera aliyan de û heta niha bêtirî 31045 kes hatine kuştin û her wiha bêtirî 72000 kes jî birîndar bûne. Tevî vê yekê ziyana madî ya li nava Xezeyê jî tê gotin bi qasî sîh milyar dolarî ye. Di roja 156 an ya şerê li Xezayê de hejmara miriyan 31,000 derbas kir. Wezareta Tenduristiya Hemasê bîlançoya şer ya dawiyê eşkere kir. Wezaretê ragihand di nava 24 saetên dawiyê de 85 kesê din di êrişên hêzên Îsraîlê de hatin kuştin, 130 kes jî birîndar bûn. Li gorî daxuyaniya wezaretê ji heftê cotmeha 2023 ve hejmara kesên li Xezayê hatin kuştin derkete 31,045 an ya birîndaran jî bû 72,654. Hemasê jî têkildarî ziyana ku heta niha ji ber şer çêbûye daxuyanî da. Li gorî daxuyaniya Ofîsa Ragihandinê ya Hemasê, şerê Xezayê rê li ber 30 milyar dolar ziyanê vekir û ji 80% avahiyên bajêr jî hilweşiyan. Ji heştê cotmeha 2023 ve êrişên Îsraîlê û Hîzbullaha Lubnanê yên li dijî hev jî berdewam dike. Hat ragihandin di encama êrişên Îsraîlê yên ser başûrê Libnanê de pênc endamên din yên Hîzbullahê hatin kuştin, neh jî birîndar bûn. Hîzbullahê jî weke bersiva van êrişan ragihand ku roja Yekşemê wan bi dehan rokêt avêtin bajarokekî bakurê Îsraîlê. Hejmara endamên Hîzbullahê yên ku heta niha hatine kuştin derkete 241 an. Li aliyê din bi destpêkirina şerê li Xezayê re aloziya li Derya Sor jî zêde dibe. Êrişên hêzên ku Amerîka serkêşiya wan dike û êrişên Hûsiyên li Yemenê ku Îran piştgiriya wan dike li dijî hev berdewam dike. Artêşa Amerîkayê ragihand ku wan li Yemenê li 28 balafirên bê mirov yên Hûsiyan xistin. Fermandariya Hêzên Navendî ya Amerîkayê CENTCOMê têkildarî mijarê daxuyanî da. Di daxuyanî de hate diyarkirin, wan û hêzên koalîsyonê di saetên serê sibê de êrişên Hûsiyan têk birine. Hate diyarkirin di bûyerê de ti ziyanek li keştiyên Amerîka û koalîsyonê û keştiyên bazirganiyê nebûye. Berê bînerên hêja weke niha hûn jî li ser ekranan dibînin ji xwe sibe roja yekemîn a ji meha Remezanê ango sibe roja yekem a meha Remezanê tê girtin. Her bi vê boneyê jî Komîteya Gel û Baweriyan a Koma Civakên Kurdistanê KCK bi daxuyaniyekê xwest di nava meha Remezanê de hevgirtin û yeketî were xurtkirin. Sibê roja yekemîn a meha Remezanê ya alema îslamî dest pê dike. Komîteya Gel û Baweriyan a KCK'ê jî ji bo meha Remezanê daxuyaniyek da. KCK'ê bang li alema îslamê kir û di meha Remezanê de hestên yekîtî, yekbûn, xwişk û biratiya gelan yên xurt bikin û got, Di serî de Mislimanên Kurdistanî, em ji hemû Mislimanan hêvî dikin ku berê xwe bidin avakirina xwişk û biratiya gel û baweriyan, yekîtiya gelan xurt bikin. Gelên Rojhilata Navîn û civatên Misliman îsal di nava şer de di bin êrîşên mezin ên qirkirinê de wê dest bi rojiya Remezanê bikin. Em hêvîdar in ku meha Remezanê ya ku bi xêr îsal bibe wesîla ku alema mislimanan li ser zor û zehmetiyan hîn bêtir bifikirin, çareseriyê biafirînin. Bi wesîleya meha Remezanê em bang li mislimanan û hemû bawermendan dikin ku li dijî aliyên ku pîrozmendiyên olî bi kar tînin û dixwazin civakan li hemberî hev bidin şerkirin, helwestê nîşan bidin. KCK'ê diyar kir ku dewleta Îsraîlê li dijî gelê Filistînê dewleta Tirk jî li dijî gelê Kurd di dijminahiyê de roj û mehên pîroz nas nakin û wiha pê de çû, Em bang li Mislimanên Tirkiye û gelên Îsraîlê dikin ku li dijî mejiyê dewletê bi pradîgmeya netewa demokratîk têbikoşin. Her roj gelê Kurd bi çekên qedexekirî têne kuştin, Rêber Apo di bin tecrîdê de ye û li zindanan gelê Kurd di greva birçîbûnê de ye. Her wiha li Rojava, Şengalê, Başûr êrîşên qirkirinê dewam dikin. Dema ku ji vî alî ve bê nirxandin, berxwedan û çalakiyên Kurdan ên li hemberî êrîşan bi qasî rojiyê xêr e. Ji bo mislimanên di bin êrîşan, înkar û îmhayê de ne berxwedan mîna îbadetê ye. Mislimantiyê hêzên mîna akp, MHP, Hudapar bi qirêjkirina Îslamê ji bo berjewendiyên xwe bi kar tînin. Her tiştên ku di bin navê xêrê de dixwazin li Kurdistanê di meha Remezanê de belav bikin heram e. Em di wê baweriyê de ne ku hûn ê vê meha Remezanê bi berxwedaneke mezin bikin wesîleya biryardariya ji bo bidawîkirina dagirkeriyê. Belê bînerên hêja nûça me ya dawiyê jî tora nûçeyên me yên civakî ye. Çend hevalên me nûçeyên civakî yên ku amade kirine di tora nûçeyên civakî de kom kirine û em li wan jî temaşe bikin. Tîmên hewarê û yên destewerdana lezgîn ên Foca Agirkujiyê ya bajarê Hesekê da ku ji rewşên awarte re amade bin, perwerdeyên xwe didomînin. Di rahênanan de encamên Foca Agirkujiyê şewatên di erebeyan de, madeyên plastîk, topên gazê, şewatên di encama kehrebeyê û petrolê de derdikevin vemirandin. Her wiha endamên destewerdana lezgîn jî li ser xilaskirina birîndaran û kesên di bin avahiyan de asê mane perwerde dibînin. Li Dêra Zorê hêzên Asayîşê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ragihand ku komeke dizan ji çar kesan pêk dihatin girtin. Ev şebeke piştî ku welatiyan giliyên xwe pêşkêşî hêzên asayîşa bajêr kirin, hatin girtin û niha ew radestî Desteya Dozgeriya Giştî kirine da ku tedbîrên qanûnî li dijî wan pêk bînin. Dîsa li Dêra Zorê hêzên asayîşê belavkerekî madeyên narkotîkê girtin. 50 hebên kiptagonê û 300 dolar û telefonek pê re hatibûn girtin. Her wiha ew jî radestî Desteya Dozgeriya Giştî hate kirin. Komîteya Çandiniyê ya Desteya Çandinî û Avdanê ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Kantona Dêra Zorê hewl dide li rojhilatî kantonê sîstema enerjiya rojê bi cih bike. Ev proje ji bo ku hilmijên avdanê yên du kooperatîfan bixebitîne tê pêşxistin. Ermanc, piştgiriya cotkarên xwedî zeviyên avî bike û barê lêçûnan sivik bike. Her wiha komîte du hilmijan sererast dike û torên elektrîkê yên nû ji bo sîstema enerjiya rojê bi cih dike. Li gorî komîteyê wê nêzî 10,000 donim zevî. bi riya vê sîstema nû bê avdan. Berê bînerên hêjam li vir digihêjin dawiyê bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.